Ji destpêka şoreşa Sûrî ve ku di 2011 an ve bû, dibû derfetek mezin ji derbasbûn û kirîna otombêlên Ewropî yên bikarhatî li gor celebin din yên nûjen û wan otombêlan cih digirt di firoşingehên hemî deverê de û vê yekê dihêle ku gelek kes li sedeman bigere û bipirse, gelo çima ev otombêlên bikarhatî bêtir tên kirîn ji otombêlên nûjen? Welat berê berê xwe da timbêlê mazot bila xes yanî ne nû îtxal jî bê bes û mazot bê milet kamil berê xwe dîne ji ber çiko benzîn ne baş e û benzîna super gelekî biha ye yanî 2800 1850 lître super gelekî biha ye. Yanî dibokî dagirêt sed hezarî 150 hezarî car hesab timbêlê gelekî yanî miret re nawefirê. Ev mazot in mazot erzan e û taban cêbin paqij in û xweşikin timbêlê îtxal paqij tine eglebê wan e. Û ji berê ewilê yanî ji ber çiko mazot e ji ber wilo vê tiştê alem gelekî direxibê ser vayê îtxal. Yek ji sedemên kirîna otombêlên bikarhatî ew bû, hebûna hêsan yên alavin yedek. Ji ber ku ev yek ji wan pirsgirêkan e ku gelek xwedanê wasîteyên nûjen jê dikişînin û sedema sereke ew bû çawaniya tabînkirina sûtemeniyê yên mazotê bêtir û arzantir bû ji nirxê benzînê. Destpêkê hinge em behsa va tirmbêlê ku bêjinê de tirmbêlê îtxal. Taban ev tirmbêl dikevine Sûrî te bi terîqeke bi tehrîbê wela terîqeke biriya va bi ev maberê nû ke hatine çêkirin piştî vê şoreşa Sûrî. Sedam gelek alem destpêkê nedirixbî va tirmbêle ino gelek etalê we hebin. Ew kesê mîkanîk nebûn ku ino va tirmbêle fêhm kin me digot tometîk yanî tirmbêl nû diketina vê mintîqê de û berî hen ew tirmbêl nebûn yê me hemû hebûn xiyarê adî bûn. Vê talê pêş pê weke gotî ev çend salê talî alem gelek rixbî va tirmbêlê nû 2007, 2008, 2009 heta giha 2019 û 2020 jî ev xwediyê me katibe ew bêhtir zanîn ser vê sedemê. Sedema herî giring û herî alemê dest pê wa bezî wa mazot bû. Îro benzîn li vê devera me ya kurdî ebeden nameşê. Ewel jî benzîna benzîn ne soper e, ne ew benzîna ku berî hikûmetê dida. Benzîn hemû yê va heraqewan e jî. Tu benzînê siwar dibê tu nikarî sureta te dibê 60 bê reqreqa wê tirmbêlê yan ew tişteke îro nûka ji me re derketiye ev tiştê ku îro niha ala esas benzîn Şamê tê wala benzîn ji Kurdistanê tê taban ew benzîn hemû mexşûş e jî. Ji vê yekê jî alem hemû direxibê va tirmbêlê mazotê û hedîsin jî û tiştine xweş di wa de hene, mueyizatine nû hene jî ji vê yekê jî alem hemû direxibê wa tirmbêlê. Ji zêdebûna daxwaziyê ji bo kirîna otombêlên bikarhatî di Rojavayê Kurdistanê de gelek wasîteyên nûjen ji rewşa seknandinê êşê dikişînin. Di heman wextî de welatî jî gazinda dikin ji bilindbûna nerxê gumrikê ku car caran digihe ta 3000 dolarê Emrîkî. Ji Girkê Legê Birzan Hisên.